چکدارن و گروپا فیلق الشام کو بشکج ارتشان اجتماعی یا اپوزیسیون سوریه یا گریدای ترکیه دست درێژی بۆ سەر دزارۆکێن کەچ ئێن کورد لە ناوچەیە مەیدان ئیکبەس ئاسەر بڕاجۆ کرنە. پاشێژی کەچە 14 ساڵی بناوێزێنە بعومەر کوشتنە و هەڤالاوێن نور شەوکەت هەمۆ نەچارکردنە کۆ ببێژە دەستێوێت کوشتنە هەڤالاو وێدە هەبوویە. بەردەفکە ڕێخستنە مافێن مرۆڤان لە عەفرینێ لە معان خەلیل هورگلیەن vê bûyerêj tora medyayî ya Rûdawê re vegotin. Li 22 pênca 2022 xeber gîştme keçkek bi navî Zeynep Emer 4 salî li Mîdanek Bezê xwe dikuje. Çû xwe dikuje xêr xwe dikuje silav eşkere nabe. Dû rol 21 2022 istixbaratê Tirkiye derin hevaleyên de digirin Nur Şewket Hemo 6 salî. Dikin zîndanê lê dixin dîşînin dibin tê bibe xeberê min jê hevê xwe kuştî û min jî vê re xwe kirî. Buya rengî heva zîndanê dimîne. Piştî wê bi wextekê qiyadekî ji Feylaq Şam tê girtin bi navî Salih el Erûr. Heva bi tuhmê teherrûş bi qîskekê ji gundî Qerebaba tê girtin. Li tehqîqê xwe dibe عناصرê de me Zeynep Emer ixtisab kirin û paşê jî kuştin. Manî ser cerîmetê xwe bisitirînin dikin istî Nur Şewket. Berdevka rêxistina navborî navê wan fermandarên serbazî yên grûpên çekdar ku destê wan di vê bûyera kuştinê û girtinê de heye ji Rûdawê re eşkere kirin. û doxil wê derê eşkere bû yekê mehkeme bê xeberê dişîne ji Salîl el Xalidî re ewa ji qiyadekî li Mîdanek Bezê. Dibe gitim ji vir xilasnekê çi îcram çi intîhak tekirine û xêrî tekirinekê eşkere bikin. Ma te çi îcram li gundê Mamala, Çençelya, Edama, xirabê silûkê meydanliqê we çi kirine gi xelk girtine, mal dizîne, asar dizîne, ticaretê muxedîrat we kirî, ortoqliqiyê we bi abiyar re diziyê êsînê xetê tirênê ekê tiştî eşkere bikim. Hevna ecela mehkemok eskerî çê dikin û hekim li Nur dixin bi 7 salo. Bi vê rengî qiyadê êdî çi efrîn de û عناصرê digên de çi îcramê dikin manî hevdî xelas kirin û nefa dihin yek yekî xelas dike û kes mehkeme nabe û difiltin. Li gor zanyariyên ku tora medyayî ya Rûdawê ji hinek mafnasên herêmê bi destxistine li Efrînê dam û dezgehên dadweriyê yên birêk û pêk tunene. Kesûkarên tuhmetbar û girtiyan nikarin bi rastî parêzeran ji bo berevaniyê ber wan de erkdar bikin. Hüseyin Umer, Rûdaw.